Navê min Zekeriya Mihemed e. Ji bajarê Dirbêsiyê me. Ev mehel hanê ev teqrîben 40 sal 50 salê wê heye. Şa ku min xwe dîtiye ev mehel heye. Emrê min va 28 sal û berî wê jî yanî tê bîra min ev heye yanî 45 sal 50 salê vê dikanê destê me de ye. Destpêkê kalkê min ew li vî kar dikir. Digo merûf bû bi Zekî ê xwe. Ev mehel heyana jî na tê naskirin bi Zekî ê xwe. Bi ku de mihafezê giştî Zekî ê xwe xêrî wî tine. Û ev karê hanê me destê kalkê min de bû piştre bavê malî wî kir ew jî jê nas kir. Jê nas kir îca ez bi wan re diçûm Helebê me ticaretê hebkî jê fêm kir. Û piştre me piştre kalkê min wan çû rehmetê bavê min li vê de ma. Bavê min ma îca me alî wî dikir û ana jî bavê min wan li derketine û ez li vê de mame ev karê hanê cê mehela Xirdewatayê mehela Dihanatayê Sihiyeyê karim bê kam muwasefat tê de heye. Kehreba jî me nih daxistiye ev heye heft sal me kehreba daxist. Ev şixulê hanê ji me re gelekî sehl û xweş e. Berê ji xênî ji xênî vê mehelê û du mehelê din ê tune bûn di bajarê Dirbêsiyê gişî sê mehel tenê hebû ev bû a ew destpêkê ev bû belê û heyana jî va em karê xwe dikin nefsa nefsa kar nefsa tesfiyeyê nefsa nefsa ciyê. Nefsa kar em kar dikin û nefsa xirad em dadixin. Ev yanî ev karê hanê bi rastî me şiwan werisandiye û bi ser me sihal e ev karê hanê. Ev karê hanê wela me zehmetiya yê tune yê pir. Wilo em pê rabûne û baş e wela xweş e. Wela destpêkê wextê bajar avayî têk çêbû hebkî hereke baş bû. Ana jî ana jî baş e diqede ne wek destpêkê. Şa ku kalkê min li vê de bû yanî şixul gelekî baş bû. Erê wela û niha jî hebkî hereke kêm bi şekil am. Ana hereke kêm bûye bi rastî dikan pir bûne. Dikan yanî di bîstî dikan di dirbêsiyê çêbûne. Bi rastî me mewadê me bi ana hebkî avayî çêbû. Avayî çêbû dehan li ca bi dest ewlo pir dire. Dehan pir dire. Wek ana mûsimê penêr e. Xwe jî merûf in bi xwe. Xwe jî baş tê firotin. Hebkî esar hebikî ji berê zêdetir in. Bi ev bi sebeba şehnê û bi sebeba rê tê girtin her carê û dolar tê rakirin ev çîka wê û kehreba jî em metanî kehreba jî ew şixulê pir ser tune yî hema ji şixulê sivik em dikin ser kehrebê. Ê bi rastî kes nema wilo gelekî avayî çêdike. Ew mewadê wilo tibê tembîda pir nema dikir. Gelekî tê firotin dihanate şixulê bi zimara têlê wan tê firotin. Me hinek ji tabiî edewat menziliyê jî hinek anîne şixulê misaha, meknesa, bîdonê bîdona wan satil hene. Û şixulê din ê jî baş e şixulê birxa wan yanî Dihanat wan baş li vê de tê firotin. Tiştê eserî jî hene li cem me. Ev wek dixin stê heywana wan pê dizeyînînin. Ji bo çêleka çêdibe, ji bo ji bo ji bo pez jî çêdibe. Hinek jê dibin ji bo mala dibe ji bo çava ew jî heye û selikek jî a hêka heye. Ev ev 40 salê wê 45 salê wê li cem me ye. Ew eweya bes havînê dibe wextê hêka hêge ê kurmancî. Em weya jî em bi wî karî radibin û tişkî din ê jî heye em qehwê jî em qehwê jî em hûr dikin qehwa şêrîn a Berazîlê ew jî em tînin û ew jî alem heyana zibûnê me hene. Zibûnê me hebûn ê qehwê. Nîvê wan mesîhî bûn û hebûn ê kurmanc hebûn ê ereb hebûn û heyana jî em qehwê tînin. Qehwa şîrîn û baş ev karê ku em pê re dibin gelekî zehmetî ser me tune xweş e. Em spasiya we dikin ser hatina we û saeta we gelekî xweş be û em teşekura we dikin, teşekura Radyo Dirbêsiyê jî dikin. Saeta we dîsa xweş be.